Doktor Ferîd Se'don ew mêvanê min e, ew li Qamişlo digel me ye. Belê, diktor. Dema te baş be diktor. Êdî gelek caran li vir me nîqaşa rewşa Sûriyê kiriye lê niha bi awayekî cudatir em nîqaş dikin. Roj baş. Êdî gelo tu vî serdemî li Sûriyê ça dibînî? Diktor ez dixwazim hêrsa te bizanibim hêrs. Êdî sîstemê Esedî nema. Li Qamişlo peykerên wî hatine şikandin li hemû deveran. Hêrsa te weke hewlatiyekî Rojavayê Kurdistanê di çarçovê dewleta niha ya Sûriyê de. Yani bi rastî hetanê anaka ew ew tirsa ke zikê me de bû. Ew çi denge doktor? Başka berdidin. Denge taqa xweşî an xwedênek êdî qewmî? Doş doşka berdidin, doşka berdidin. Ya ya dengê xweşiye taqa xweşiye doktor an qewmiye? Tamam. Kurdin Kurdin hêzên YPK'ê ne doşka û tivinga berdidin weke yanî kêfxweşiya xwe didin xuyanî kirin. Erê doktor. Dê kerem ke doktor kerem ke. Rewşa niha tu ça dinirxînî. Hêrsa te. Internet ne law. Ez te re ez te. Derbas bû Internet zayıf e. Lawaz internet. Tê ba min tê Belê şert û şert û mercên dengî hinekî baş nîne. Dengî min gereke baş bike diktorî. Diktor Ferîd Sadûn akademîsyenekî Kurd e. Helbete li Rojavayê Kurdistanê ji nêzîk ve rewşê dişopîne. Em heta şert û merc baş bin em ê çîne cem. Em ê dîmenan bişopînîn. Dîmen helbete dîmenên cuda hene, dîmenên balkêş hene ve kûçika serokatiya Sûriyeyê li saha Emewî ne. Li wêrê hêzên çekdar gehiştine nava kûçikê. Hewlatiyên sivîl berê xwe bikenê lê digerin jor bi jor lê digerin. Ev e kûçika serokatiya Sûriyê bû temaşevanê je beriya niha çîçik neşa ser bifirê. Niha evan hewlatiyên Sûrî bara pitirê xelkê Sûrî temenna dikir carekê nêzîkê wê bin. Lê niha diçine nava kûçikê de jor bi jor digerin. Kewata ev e hêmayê çi ye gelo? Êdî her sîstemeke deselatdariyê tabîrê li îrada ger neke, tabîrê li îrada pêkhatên gel neke, êdî rojek dihê serdem dê eve be. Çawa ev sîsteme bêguman li Rojhilata Navîn berdewam diha rifin. Tedî li Misirê çawa bû, li Tunisê çawa bû, li Iraqê ji xwe çawa bû, li gelek welatên din çawa bû, niha li Sûriyê rewş bi vî awayî ye. Kewata ev weko îbretek gereke bête dîtin. Êdî ew ê deselatdariya gelê xwe bike, pêwîst e tabîrê li naxwe û wîjdana gelê xwe bike. Êdî Esed niha di vê kûçikê de nîne. Xelk lê digere, bi keyfa xwe tê û diçe. Bêguman ev jî ya balkêş e gelek. Yanî bi rastî jî ev e dîmenên dîrokî ne bi taybetî bo hawlatiyên Sûrî bi tevahî ku niha kûçika serokatiya ya welatê wan ketiye di destê xelkê Sûriyê de. Lê ev kûçike gelo niha şûnda kî dê biçîte di vê kûçikê ve û dê çawa teamulê digel rewşê bike? Wê çawa îdara rewşa Sûriyê bike? Helbete niha li Sûriye qonaxa veguhêz heye. Qonaxa veguhêz qonaxeke herî hestkar e li welatan. Taybetî welatek dema ku 50-60 salan deselatdariyek li vî welatiyê be ev deselatdarî bi rê û rêbazên tundiyê ji nav biçe, nemîne weke ku li Sûriye heye. 13-14 sala şereke dijwar heye. Êdî wê çawa rewşa bihêt bihête îdarekirin gelo? Mêvanê min birêz Diktor Ferîd Sadon, Diktor, em ê têsta dengî bikin ji ber ku baş bizanbîn gelo deng baş tê. Dengê min baş tê te niha? Deng baş, deng baş. Ev e gelek baş. Diktor, niha tu serdemekê din danî weke hewlatiyekê Rojavayê Kurdistanê di çarçovê dewleta niha ya Sûriyê de. Esed nema, hat van kêlîkan de nemaye. Sûriyeyeke bê Esed heye. Hêrsên te çi ne gelo? Tu rewşê çawa taqîb dikî diktor? Yani bi rastî kes nikare pesnê vê hêsrê xwe bide. Kes nikare pesnê yani kêf û xweşiya xwe bide. Di roja îro de yani ew qenda tirsa di ser zikê xelkê de bû, tirsa di serê xelkê de bû. Yani 50 salî çandeke Çanda han ew ramanên hanê ew metirsiya li ser hatibû avakirin îro diherife û tê xware. Yanî îro rojeke nû yî jî yek dayikbûnê ye, rojeke nû yî ji Sûriyeke nû re, rojeke nû yî ji kesên di binê zindana de, rojeke nû yî hetanî ji wan şehîdên gi. Canê xwe bi qurbanî dan ji bo ku ev welata, ji bo ku ev milete ya rojekê ji rojên azadiyê bibîne, xwe bibîne serbest, xwe bibîne rizgar. Anaka devera kurdî de ez dibêjim li tu deverên di wek devera kurdî de yanî xelk xwe dibînin di wê kêfa hanê de, di wê xweşiya hanê de, di dilşadiya hanê de li tu deverê de wê tune be. Ji ber kurd ê gi zêdî yanî zêdî miletê kurd bi giştî ew ya gi zilm dihate ser. Ji alîkî ve em kurd bûn û ji alîkî dî ve jî em di bin destê rejîmeke tunde de bûn, rejîmeke zordar de bûn. Anaka ew rejîma hanê radibe. Ew rejîma hanê xwe û rojeke nû dest pê dike, qonaxeke nû dest pê dike. Belê diktor helbete te jî dê min parve kir kûçka serokatiya Sûriyeyê niha ketiye destê xelkî de kûçkeke bê Esed e. Ew dîrokaya serrast be, ew dîrokaya li gor dilê miletê Kurd be. Diktor, kewata aha ev qonaxa giring e. Qonaxa veguhêz gelekî hestkar û giring e. Kewata biya te li gor ewa ser erdê tu dibînî, li gor bîr û boçûn û siyaseta niha ya aliyên baladest di Sûriyê. Wê şêwazê îdarekirina Sûriyê di nav şûn de çawa bike? Lê wê hevdu qebûlkirin hebe, wê tecrûbên berê bêne li ber çav girtin. Seyda em interneta me lawaz ji ber internet gelekî bi kar tê yanî miletê Kurd di Rojavayê Kurdistanê di giştî vî internetê hanê bi kar têne û giş li ser ragihandinê diaxivin û ya bi mirovê xwe re diaxivin ya bi xelkê xwe bi xelk li girtiyê xwe dipirsin xelk bi ji ber bi hezaran xwendekarê me li Şamê mane yanî asê li wê dekê mane derfet ji wan re venebû ku karibin Ji balfirxana Şamê derkevin bêne Qamişlo ji ber wilo jî ev enternetaya hengî zexteke mezin hatî ser enternet gelekî lewaz bûye di vê danûstandina hanê de. Yanê bi rastî mermero kare wê çi bêje yanê di vê derfeta hanê tê çi bêje gotin û ferhenga ziman nikare pesnê vê saetê bide, pesnê vê kêfê bide, vê dilxweşiyê bide, vê dilşadiyê. Bide xelk giş ana ka di roja îro de geşbîn in yanî weke ku Kurdistaneke çê dibe weke ku rojeke nû ji rojên Kurdan dest pê dike rojeke ji miletê Kurdî ji miletê Sûrî bi tevayî û bi giştî yanî ev dîroka nû piştî 50 salê yanî em hatine dinyê me dîtiye Ev rejîma hanê yê hetanê giva em yanî zarok zarokê me çêbûn nefsa wê rejîmê me ew navê hanê ma Sûriya bi navê wana hatibû tavokirin hemî dever bi navê wana bûn. Di roja îro de em geşbîn in ku Sûriya vegere ji xelkê xwe re, Sûriya vegere ji miletê xwe re, Sûriya vegere ji pêkhatê xwe re. Sûriyeke nû demokrat, Sûriyeke nû Wekhevî, Sûriyeke nû bi edalet tê de hebe, bi demokratiyet hebe. Belê belê diktor gel min bimîne beyannameyeke opozîsyona Sûrî heye em ê bixwînin şunda em ê nîqaşa xwe berdewam bikin. Temaşevan êca serinca radkêşim civata nîştîmaniya veguhêz ya Sûriyê beyannama hejmara yek belav kiriye. Hejmara yek di vê qonaxê de ya piştî Esed xwe arasteyê gelê Sûriye kiriye û soza parastina hevgirtî û serweriya axa Sûriye parastina hemû hawlatî û mulk û malên Sûriyan dide. Civata Nîştîmaniya Veguhêz ya Sûriye belav kiriye, piştî çendîn salan li nav dadperwerî û sitemkariyê û tepeserkirinê û piştî qurbanîdaneke mezin a kur û keçên evî welatê ezîz îro bi gelê Sûriyê û bo hemû cîhanê radigihînîn ku rejêma Beşar û Lesed ket êdî ku li welatî reviye û mîratekê wêrankariyê û tepeserkiriyê li dîv xwe de bicihêştiye. Civata Nîştîmaniya Veguhêz ya Sûriye radigihîne jî. Di vê roja dîrokî de radigihînîn ku hêzên şoreşger opozîsyon kontrola Sûriye kirine û pabendiya xwe bo avakirina dewleteke azad û dadperwer û demokrasî tekez dikin ku tê de hemû hawlatî bêyî ciyawazî wek hev bin. Civata Nîştîmaniya Veguhêz ya Sûriye di beyannama jimare êk de çend sozek ragihandine ji wan e, Parastina yeketî û serweriya axa Sûriyê, hevdem parastina hemû hawlatî û û serwet û û samanê wan bêyî guhdane her tiştekî din karkirin ji bavedankirina dewletê û û damezrawên wê li ser binaxê azadiya dadperweriyê hewldan bû gehiştin bi aştewahiya nîştîmaniyê hemû alî vegeriyana penaber û awaran ji bo ser mal û halên xwe bi selametî û bi keramet lêpirsîn li hemû ewên ku tawan li hember gelê Sûriye encam dane li gor yasa û dadperweriyê. Civata Nîştîmaniya Veguhêz yê Sûriyê daxwazî ji hemû gelên Sûriyê dike di vê qonaxa dîrokî de hevdu bigirin, destên hevdu bigirin. Tekîdê dike ku Sûriyeya nû bi tenê li hîç kesekê sinûrdar nabe, belku nîştîmanek dibe. ji bo hemû Sûriyan bi hemû pêkhatan be. Belê diktor kewata eger te guhdariya beyannama civata veguhêz ya Sûriye kiribe, veguhêzê êdî opozîsyon nema natûzanî. Eger te guhdarî kiribe min xwend, navarokayê tu çawa dibînî gelo? Hani nerîna min de wê ne ne ev ya a sereke bê jî wê li ser bê avakirin Sûriya nû ye. Eva hînake guftûgo jêr divê û danûsandin li ser dibin hetanî roja îro. Yanî yanî rewxandina rejîmê biryareke nav navdewletî bû, têgihiştineke navdewletî bû gê yekî bi navê yanî bi navê terorê hatibû naskirin îro ewaya bibe serkêşên Sûriyê bibe yanî êgê dayî pêş û karîbû wê Sûriyê rizgar bike. Ez dibêjim wê ji rojên bê de yanî wê bêhtirî li ser masa guftûgoyê wê ev tiştana bên zelalkirin. Lê a giring li cem me dîsa înternet bide. Berdewam be de dengê te tê doktor. A giring li cem miletê Kurd, cem miletê Sûrî bi giştî yanî viya wê ev Sûriya nû kirin yanî sîstema dewletê wê çawa bi ew ya wê bêhtir yanî ji me re wê balkêş bê em karibin li ber bisekinin û em karibin wêna ser rast bikin. Ez dibêjim hetanî anaka yanî tişt nehatine zelalkirin û nehatine xuyanîkirin weke em em dixwazin. Yanî ev daxuyana yekem ê dibêjin veya wê Sûriya yanî piştî rewxandina rejîmê wê Sûriyeke yekbûyî bê wê pêkhatên Sûrî giş wek hev bin yanî wê Sûriyeke demokratî bi. Lê ev ya jî wexteke jêr divê hetanî gem zanibin netê wana wê çawa bin. Yani ev kesê aneka destê xwe danîn ser paytexta Sûriyê û Sûriye kontrol kirin. Ev kesana bêhtir kesên girêdayînê bi hêzên çekdarî be û hêzên çekdarî jî ew em metirsiyeke ji wana heye ge nikaribin zû bi zû dewleteke medenî ava bikin, dewleteke demokratî ava bikin. Lê hêvî jî ne hene Gê wê miletên Sûrî yanî çawa karîbû vê rejîma hanê birewxîne ki karibe wê Sûriyeke nû jî ava bike piştgiriyeke navdewletî yanî di nerîna me de gitêgiştiyeke navbera Amerîka û Rûsa û Tirka û Îraniya de tune be û nemaze yanî dewleta ki dibînin dijmin yanî weke Îsraîlê yanî ev ev piştgirî jî ki tune ba wê rejîm neketa yanî. Ji ber wilo jî dema ge em di wê baweriya hanê de ne yanî ge biryarek û têgihiştineke navdewletî ye wê Sûriye bimîne di rewşeke aram de di vê qonaxa veguhêz de ev encûmena yanî wek bêjin hikûmeta veguhêz ganeka tê avakirin ev çend mehê ku wê berdewam bike ew bi xwe jî yanî hetanî anaka serrast nebûye yanî yanî guftûgo li ser çê dibe Gelo ev encûmena hanê wê bes ji kesên siyasetmedar bê yan wê kesên Belê, belê doktor. yanê serkêşên hêzên çekdar jî tevlî bin? Gelek spas doktor. Wek te gotî şert û mercên înternetê baş nîne. Lûdeke gelekî ser heye. Şonda em ê pêtir nîqaş bikin ji ber ku rewş berdewam dike niha qonaxeke nû ne. Doktor Ferîd Sadûn akademîsyen û şirovekarê siyasî li Qamişlo. Gelek spas doktor.